جوینه هبون به تایبەت سەر سازیên navnetewî yêko tenê tên dihevdîtina de alîkariya xwe ji Kobanê re nîşan didin ya jî wêneya digirin ya jî projeya digirin lê di pratîkê de pir lewazin ya jî ger pratîk kiribin bi kêmayî pratîkê dikin rexne hebûn heman wext ji Yekîtiyên Ewropa re ji UN re ku di konferansa Brukselê de gelek soz dabûn ku kêleka Kobanê biskinin alîkarî bişînin di avakirinê de ji bo bi koordînasyonê re bi hev re avakirin çê bibin heta na gavekî pratîkî nehatiye avakirin eva him mijarê rexnê ye him jî mijarekî bi rastî me re şermezar bike dibe hemû saziyên navnetewî em êdî ketine pêngavekî ku li ser erdê xebat dimeşînin reqemên ku me dixebitin reqemin bêguman giranin kedekî mezin têdanîn lê hên jî saziyên navnetewî dewletên navnetewî bi dudillî ya jî tenê alîkariya xwe bi proja me re ji me bistînin yan jî tenê werin civîna me çêkin sureta bigirin û pê re êdî alîkariyê bi navê Kobanê jî tê kişandin